Ji bernama Dengê Civakê silav û rêz temaşevanên hêja. Em ê di vê bernameya xwe de meşa bi hêviyê ber bi azadiyê ve ya Tevgera Jinên Azad ku ji Amedê ber bi Enqerê ve daye destpêkirin bişopînin. Meşê ji Amedê dest pê kir, niha vî cihê ku em bernameyê lê didin destpêkirin navçeya Hîlwan ya Rihayê ye. Jin li vê derê kom bûne, wê ji vir biçin Xelfetiyê, her wiha wê herin Rihayê, pişt re jî wê biçin Edene û ji wir derbasî Enqerê bin. Wê roja çarê mehê wê li Enqerê daxwaza xwe bînin ziman. Ka di daxwaza wan de, di armanca vê meşa wan de çi heye? Em ê ji jinan bipirsin derheqê armanc û daxwaza çalakiya xwe de çi difikirin. Bi salan e a ku Kurd daxwaz dikin mafê hêviyê di warê hiqûqî û qanûnî de mafê gelê Kurd were nasîn. Ê niha pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk jî vê ferz dike. Mafê hêviyê girîng e ne Kurd vê derxistin olê. Ewropayê, Dadgeha Ewropayê viya derxist olê, Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê. Ê niha jî dirûşma we bi hêviyê ber bi azadiyê ve ku mafê hêviyê ji bo Rêzdar Ocalan û tevayî hebûna gelê Kurd dixwazin. Em dixwazin di vê çarçoveyê de gelo armanca vê çalakiya we çi ye? Em herî pêşî çapemeniya azad silav dikin ji bo ku vê çalakiya me taqîb dikin bi me re dimeşin ew jî em spasdariya xwe pêşkêş dikin. Mafê hêviyê weke ku heval te jî got ne tenê ji bo Tirkiyeyê heme welatên dinyayê divê were pênasekirin û bê naskirin. Mafê hêviyê em hûn jî dizanin Serokê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan bangewaziya civata demokratîk û aşîtiyê kiribû. Ev bangewazî ji ber ku di vê bangewaziyê de gotibû ku pêşengtiya vê tiştê divê jin bikin. Em di ferqa vê yekê de ne û wek jin em jî hewl didin ku mafê hêviyê ji bo Rêzdar Birêz Abdullah Ocalan heman demê jî girtiyên azadiyê teva bê bikaranîn ji bo wan e. Em ê bimeşin, em gotinê xwe dibêjin heta ku ev maf bê qebûlkirin em ê berdewam bikin. Hevalê hêja tiştekî halo jî heye ev ne ku ji bo hewceyiyek ji bo muzakereyê ye. Ev na tiştekî hiqûqî ye, tiştekî evrensel e em bêjin divê bê bikaranîn. Ji ber wê yekê em dibê bere nebê wek tişteke ku henî wek şartli wek tiştekî lo jî em qebûl nakin. Mafê gelek hevalên me ye ev heman demê de ji ber lo em ê bimeşin em li ser vê yekê daxwazê xwe em ê heta ku bê qebûlkirin jî em ê berdewam bikin hevalê. Tu ji ku tevlî vê meşê bûyî? Ez ji Wanê. Ji Wanê hatî. Armanca we vê meşê çi ye? Hûn dikarin hinek derheqê vê armanca xwe de ji me re parve bikin, bi me re parve bikin? Armanca meşê mafê hêviyê ye bona Rêberê Gelê Kurd, Rêberê Gela. Armanca meşê ewa ye yanî hinekî azadî çêbe, xweşî çêbe, zimanê azad, netewa azad, vekevî ma ev hevalê girtîgehan de salan in girtîgeha de ne, serî de girtiyê nexweş. Armanca meşê ya yekemîn mafê hêviyê ya serokatî yanî azadiya rêbertî ya fîzîkî pêk bê, mafê hêviyê ewa ye. Hûn ê li Enqerê çi peyamê bidin hemû dinyayê? Enqerê armanc ev e ku anê jê re berpirsiyara re vê vê jê bidine famkirin. Anê fam dikin pêk naynin. Mafê hêviyê dibe demildest pêk bê. Ji ber ku niha em Serdemek nû de derbas dibin pêvajoya aştî û civaka demokratîk ewa jî yek alî naçêbe yanî teyr yek baskê nafire. Ber vê muxatabê vê pêvajoyê yê sereke. Rêberê gelê Kurd, rêberê gelê bindest. Serokatî vek ûncî dizanin 27 sal e bin tecrîteke giran de girava Îmraliyê ragirtine. Ber vê ev maf pêk neyê, aştî jî pêk nayê. Mafê ziman mafek me yê ew jî yeke bingehînê sereke ye. Yê çand û ziman vekevî anî armanca meşa jina ewane ne. Jin azadiyê dixwazin, jin aştiyê diparêzin, vekeviyê diparêzin. Ne ji tenê Kurda re, hemû gelan re, hemû gela re, hemû gel dibe zimanê wan azad be, dibe çanda wan azad be, ser vê axê hemû gel bi kesayetiya xwe, bi netewa xwe, bi zimanê xwe awayeke azad bi hev re vekew bijî. Armanca vê çalakiya me wek hemû gelê Kurd çawa dixwaze mafê hevî yê Birêz Ocalan em jî vêya hêvî dikin, em jî vêya taleb dikin, vêya dixwazin ji bo azadiya Birêz Ocalan, azadiya hemû gelan in. Em wek Tevgerê Jinên Azad em ketin rê ji Amedê heya Enqerê em bimeşin û em mafê hêviyê ê hebûnê em taleb dikin û em dixwazin kî vaya bi hiqûqî bê cî û bi wî re hemû siyasetmedarê me yê girtîgeha de hemû gelê me yê em bibêjin sirgûna de li Ewropaya de bi em bibêjin bi bi riya hiqûqê de bi mafê hiqûqê de bê cî û hemû gelê me bi hev re bi birêz Ocalan re azad bibin yanî. Temaşevanên ji me got jin ji Amedê ber bi Enqerê ve dimejin û dibînin jinan van pêşmalkên xumrî li xwe kirine ku slogana wan jî li serê ye. Bi hêviyê ber bi azadiyê ve em ê bimeşin. Niha em li Hîlwa ne û coş û kelecanan jinan a ber bi Enqerê ve jî hêjayî dîtinê ye. Temaşevan ji me got coş û kelejana jina hêjayî dîtinê ye. Niha jî em ê ji aktîvîsteka TJA'yê bipirsin. Hûn dizanin yanî me got gelek meş ber bi Enqereyê ve çêdibin. Kurdan bêhejmar meşa ber bi Enqereyê ve li dar xist bi daxwaza aştî û azadî û demokrasiyê. Hûn em dixwazin armanca vê meşê ji we hîn bibin. Çi ye ev armanca TJA'yê çi ye ku ber bi Enqereyê ve dimeşe? Armanca vê meşê serî denbêjî tune bi sadan dilgirtiyên siyasî ê ku girtîgehê de hene. Pêwîst e ew ji mafên hêviyê sûd bigirtine, mafê hêviyê pêk were. Heman demê de pêvajokê ya Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan dayî destpêkirin heye. 27 Sibatê ji bo civaka demokratîk aşîtiyeke mayînde pêvajokê da destpêkirin. Ji bo vê pêvajoyê jî em bêjin tune ê ku vê pêvajoyê rê ve bibe bi xwe Birêz Ocalan e. Dîsa ji bo azadiya Birêz Ocalan a fizîkî meş tê darxistin. Ji bo vê jî dema ku 27 Sibatê ev pêvajo hatî destpêkirin Tevgera Jinê Azad jina gotina xwe gotin em ê pêşengiya vê pêvajoyê bikitine. Ev meş ji bo wê hatiye darxistin, ji bo ku ev pêvajo aramî ser bikevitine, azadiya Birêz Ocalan teqez gelekî bêtine sererastkirin, yanî ya fizîkî bêtine derxistin. Armanca wê ya sereke azadiya Birêz Ocalan e. Tenê azadiya Birêz Ocalan e yan jî wekî din e jî armancên we hene, daxwazên we hene? Zimanê Kurdan ne azad e, hebûna Kurdan ne azad e, nasnama Kurdan ne azad e, jin ne azad in. Her wiha gelek mafên Kurdan ne azad in. Ji xwe dema min gotiye girêdayê pêvajoyê ye, vê pêvajoyê di nava xwe de ev xalên ku hatîn bilêvkirin hemiya dihewînitine. Yanî ev pêvajo dema ku bi rê ve diçitine, ser bikevitine, Nasnama Kurd, çanda Kurd, em bêjitine hebûna Kurd heman deme de azadiya gelan tevahiyê armanc digiritine. Ji bo vê ê ku vê pêvajoyê rê ve bibitine. Birêz Ocalan e. Yanî milekê dewlet e milekê Birêz Ocalan e. Em bêjê tine azad bi vê pêvajoyê yê aramtir bikare tine birêve bi heman demê de ser 25 sala de ye girtîgehê de ye. Yanî ev mafeke dîsa qanûnî ye gelek derkevitine holê. Yanî azadiya gelan jiyaneke wekhev heman demê de azadiya gelê Kurd girêdayê vê pêvajoyê em dikarî bêjin. Zor spas. Spas xweş. TJA bi dirûşmek, bi sloganek dimeşe ber bi Enqerê ve. Armanca vê meşa we çi ye? Hûn dikarin behsa vê armanca meşa xwe bikin? Almanca me aşîtî ye, Almanca me umûd heqî hêvî ye. Almanca me serokê me azad bijî gelê me re rêberiyê bike ji dinyayê re aşîtiyê bînî. Em jî diwênê bareva şera biqedê li pêşniyara jinan em serkevin serokê me ji dinyayê re polîtîkayê bike jî aşîtiyê bînî gelê me jî zimanê xwe hebûna xwe kultura xwe ava bike em jî me gelek bedêl daye em jî pê serbilind bin. Tu çi bêjî? Tu jî ji yek ji meşvanên azadiyê ber bi Enqerê ve dimeşî. Tu çi dixwazî bêjî? Ji ber ku zimanê kurdî bibe zimanê fermî em dimeşin. Ji ber ku aşîtî çêbibî em dimeşin. Ji ber ku zarokê me hew bêne kuştin em dimeşin. Ji bo ku kîmlika me bikevin statuyê em jî em jî weke gelê kurd weke miletê dinyayê temamî eşît wek hevî em bijîn em dimeşin û heta ku serok azad nebî Ev aşîtî çê nabî, hêviya me serok azad bibî û gêrlayê serê çê tev bêne malê, em ji bewlo dimeşin û heta ku ev kar jî bêne me bimeşin. Zor spas. Ez ji Amedê dimeşim. Armanca me ji bûna azadiya gelê me ye, ji bûna azadiya gelê Kurd û Kurdistaniyê ye û azadiya gelê Tirkiyeyê ye. Em giş bi hev re Em vê meşê devam bikin û bira alîkariya me bikin. Em di qaylinkî daha dayik negrîn. Meşa me meşa azadiyê ye. Em di qaylinkî başî û xweşî çêbe. Em dayik ji alî şer ninin. Em şer naxwazin. Em dibêjin bira êsrê dayikê çavê dayika da bira biqede û ji hevala gişan serkeftin dixwazin. Çivanê nêja çalakiya an jî meşa jinan, Tevgera Jinên Azadî bi çalakiyên cûr bi cûr berdewam dike. Niha jî serdana Goristana ku cangoriyên azadiyê, azadiya gelê Kurdistanê lêbûn serdana wê kirin. Niha jî çalakvanek gel me ye. Armanca we em dixwazîn bibin. Erê hûn mafê hêviyê û azadiya Rêzdar Ocalan xala sereke lê hûn azadiya gelek tiştê din jî dixwazin. Fermo. Belê bi rastî jî yanî ji xwe şiyara meşa me em bi hêviyê ber bi azadiyê ve dimeşin. Sereke daxwaza me ku mafê hêviyê demildest were pêkanîn û Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Ocalan demildest azad bibe û li komîsyonê ew jî bê guhdarîkirin ji ber ku Di tespîtkirina pirsgirêka Kurd de ya ku herî zêde dîrokî digire dest, yê ku herî civakî digire dest Rêzdar Ocalan e. Ji ber vê yekê yê ku rêya çareseriyê jî ji bo hemû gelan pêş dixe dîsa Rêzdar Ocalan e. Ji ber vê yekê daxwaza me ya sereke mafê hêviyê pêk were û komîsyon bi Rêzdar Ocalan re hevdîtin pêk bîne. Bi vî va girêdayî komîsyonek hatiye avakirin. Ev komîsyon karekî daye ber xwe ku pirsgirêka Kurd çareser bike. Lê niha em lê dinêrin zêdetir tenê hemî meseleyê girêdayê bi çekê ve, çek dayînê ve. Lê belê mesele hevqas ne hêsan e, mesele hinekî civakî ye. Ji ber vê yekê divê di serî de hebûna Kurd were naskirin. Yanî hebûna Kurd jî çawa were naskirin? Gelekî ku heve çanda wî jî heye, gelekî ku heve zimanê wî jî heye, gelekî ku heve dîroka wî jî heye. Gelekî ku heve erdnîgariyekî ku lê dijî jî heta niha ji dîrokê heta niha heye. Ji ber vê yekê hebûna Kurda nas bike, hebûna Kurda bi van hemû rastiyê xwe re jî nas kirin. Dîsa li ser şaredariyên me qayûm hatine tayînkirin. Li aliyekî ev komîsyon navê wê de demokrasî derbas dibe. Ku navê wê de demokrasî derbas dibe, divê kar û xebatê xwe jî hinekî li vê gorê bimeşîne. Yanî awayekî aşitiyekî dibêjî ez ê çareseriyekî pêk bînim ama li aliyê din ê tu îradeya gelekî naznekî ev her du nayêne ber hev. Yanî meriv nikare her du bide cem hev. Ji ber vê yekê daxwazek me jê jî ew e ku divê qayûmê ku niha hatine tayînkirin paş ve werine kişandin, rêveberiyên şaredariya dîsa Bidine hilbijartin ku ji aliyê gel ve hatine hilbijartin. Yê din dîsa modela me ya hevserokatiyê heye ji aliyê pergalê ve tê krîmînalîzekirin û di 2016 de yekem car ku qeyûm hatine tayînkirin de jî kirin hinceta qeyûman. Divê bi awayekî fermî li şaredariyan, li hemû li hereman, di partiyên siyasî de, li nav navça, li navenda jî hevserokatî fermî bêyî naskirin û li her derî ev model were qebûlkirin, li wê derê ev model were jiyankirin. Wekî din dîsa kerem. Birêz Gulîstan niha dema tu temaşe dikî gelek kes dibên Kurd îdî heta kîngê wê çalakiyan bikin, meşal darxistin. Hema ez famberî xwe bûne bi sedan bi meş û çalakî ber bi Enqerê ve hatine kirin. Çima ev daxwazên Kurdan hewqasa mezin tên dîtin nayên qebûlkirin? Heta kîngê wê Kurd îdî çalakiyan li dar bixin? Yanî mesela çalakiyan wê bi dawî nebe. Lê belê em bêjin navnîşan dive ku were guhertin, rêbazê çalakiyan dive dive ku were guhertin. Lê belê îro aştiyek pêk were jî heta civaka demokratîk neyê avakirin wê dîsa jî Kurd di çalakiyê de bin. Yanî ev daxwazê Kurda wekî wê jî got yanî ev 30 sal e Birêz Ocalan Bi awayekî dixwaze diyalogekî, muzakereyekî bi dewletê re deyne û vê pirsgirêkê bi awayekî muzakereyê, diyalogê çareser bike. Lê belê di hemû gavî de, di hemû hewldanên aliyê Kurd de bersiva dewletê şer bû, polîtîkayên înkarkirin û asîmîlasyonê bûn. Ji ber vê yekê jî hewqas çalekî dûvedirêj bûn, yanî heman çalekî dûvedirêj bûn. Kurd dibêjin em nawestin, heta daxwaza me were qebûlkirin em nawestin. Yanî Ez bawer im îdî dewletê jî fêm kir yanî di têkoşînê de gelê Kurd bi biryar in, di daxwazê xwe de jî zelal in yanî wê heta ku ev daxwazê wan pêk nê ev îro dibe sibe dibe ji ber çi em vî dibêjin yanî di salên notî de salê 80 de bi awayekî hişktir bi ser Kurdadan dihatin ama Kurda her ku xwe xurttir kir her ku çû xwe mezintir kir ji ber vê yekê dewlet ku bixwaze ev çalakî jî bi dawî bibin divê daxwazê Kurda bêne naskirin divê dengê Kurda bibîzin û li gorî wê jî tev bigerin.